Slav evar baş hevanno emedisa îro basa rewşa dawî ya li min biçê bendava tişrînê bikin em ê basa Alewiyên li derdora Laskiye li wê herêmê bikin îro bûne hedefa êrişên dijwar yên çekdarên Heteşê heqeten niha meriv dibîne bi kirinên xwe bi pêkanînên xwe yên terorîstwarî dane ser rêya Daişê tu firqa wan tune ye. Ez ê dîmena nîşanê we bidim hûn ê bibînin ka çawa rabûne ser wan makîneyên bi zirx bi tank û topan êriş dikin ser malên Elewiyan li taqên Elewiyan çavê xwe digirin êriş dikin kîber wan dikeve gulel wan direşînin wan topên giran li wan direşînin ev cureyê terorîstwarî me dîtine heta niha em di dewra Daişê de bûne şahîd tu firqî tune ye çekdarên ku îro di nava Heteşê de cih digirin îro qaşo xewekê hikûmet îlan kirine hatine deselatariye herêmê bi dest xistine firqa wan ji Daişê tune ye çekdarên bermayiyên Daişê ne me nedixwazim vê yekê bibêjin ama rewş wisa ye çekdarên girêdayî dewleta Tirkiye bermayiyê Daişê ne Heteşê bermayiyê Daişê ne vana El-Qaide Heteşê Ennusra hemî bi zimanê hevin nava hevdana xizm û eqrebayê hevin îro binêrin biçin herêma Laskiye biçin Tertûsê li wê derê taqên Elewiyan hene gundên Elewiyan hene nikarin derkevin derve zarok hene digîrên gelek dîmenên pir hovane hene hatine weşandin ji vê sibê ve me vê sibê saet 12 da ji were weşanekî zindî çêkir me rewşa basa rewşa dawî kir ama anha rewş pir acîl e em bank li netewek bî dikin acîlen bikeve dewrê wisa nabe Milletê Elewî yê li Laskiye yê li temamê Sûriyê pêdiviya wan bi parastinê heye İsrail niha di vê rewşê de tenê dirûziyan diparêze tu kesekî niha milletê Kurd jî naparêze Elewiya jî naparêze ama niha qet nebe ê milletê Kurd qesede heye YPG heye YPJ heye dikare wan biparêze 12 salin tedbîrê xwe girtine ama milletê Elewî hûn çi nav lê dikin lêkin nastûrî hûn dikarin bibêjin ne mesele ye ama ev millet pêdiviya wan bi parastinê heye hikûmeta Esad pişta xwe bi wan ve kir çû niha ew jî li Moskowayê li ku derê nayê zanîn ew jî qedera wî ne diyar e yani di vê rewşê de ez bi du gotina basa Beşar Esad jî bikim niha ew saxe selamet e li Moskowayê çaya xwe dide pêşiya xwe ji mala xwe bûyerên li Sûriyê temaşe dike ama di demên pêşme de li hember wî wê mahkemeyên navnetevî werin vekirin ew ê were sûjbarkirin ji ber ku gazên kîmyewî bikaraniye ew ê were sûjbarkirin ji ber ku bi tank û topan êrişê ser milletê xwe kiriye milletê li Sûriyê kiriye îjar anha di vê rewşê de berpirserî dikeve ser Moskowayê dikeve ser Rusya ya bi şiklekî bi qezayekî belayekî bi sûsa qezayekî ya divê Beşar Esad ji holê rake bikuje yan jî ew ê destûnîkî wî de derxe pêşberî dadgehê navnetewî bi vî şiklî nabe anha milletê Elewî bê parastinin me vê sibê ji were pêşniyaz kiribû min di şahediya we pêşniyaz li netewek bî kiribû ya divê çawa ku li Yugoslavya pêkanî li herêmên şer pêkanî ya divê eskerê xwe bişîne herêmên Elewiyan yê li Sûriyê li hember van Heteşê yan jî divê pir baweyekî ciddî goy Heteşê bikişîne û ji wezîfê bigire û hikûmeta Sûriyê bide teslîmê Qesedê bike yan jî teslîmê rêveberiya Xweser bike bi vî şiklî nabe ez vîya ciddî dibêjim anha helehazir li Sûriyê ji bilî rêveberiya Xweser tu hikûmetekî xwedî pergal bi rêk û pêk ku karibe însanan îdare bike tune ye dewleta Tirkiye nikare xwe îdare bike dewleta Tirkiye nikare milletê xwe bi rêve bibe hemî tî û birçî perîşan belengaz welhasil anha hevanno ez dixwazim ji were behsa bûyeran bikim bûyerên dawî ku pêk hatine ka ez dîmen nîşanê we bidim ez îro hinek bi dîmen diçim ez ê pir dirêj nekim îro niha Ferhat Şamî 12/1024 saat 5 تماشاوان ایجا ایرو 26 ماه 12/1024 saat 5 و 20 دقیقه ام نهال الفيدري البندبا تشرين ده وكو دزانين دولة تركيا داغكر ایرو دریا وزارت پاراستنی ادعا کرگو بندبا تشرين دست داغكري و چتایر ودنه لهلبت هبونا ما الفيدري هبونا حواله ما الفيدري ادعای داغکری ترک جاردن
درو در خف والا دخه دولت ترکیه داگر کرد و افدمه که درجه لدیجی گله هرمه هولدان قرکرینه دیگه ایروجی دخوازه بفار ایریشا به سر بندابه و سر گندواری و جارک در واقع کنگوژیا نو بکه اف نزی 20 روزن شروانن حزب سوریه دموکراتیک و همو پیکاته خوی لشکری هر وقت لوی بندابه و لدردورا و گندواری و برخدانیه که به همپا لدیجی داگر کریا ترک رابر دکن جبولو برخدانی افان حوالا یه شروان قصده یه پگه یه پجه همو پیکاته این لشکری قصده هلبت بویا بنگها سرکفتن ارمزن گل دیشی داگر کری نها گلی مب دستخه وکون دبینن اف بنداف نها به تمامی دست حزب سوریه دموکراتیک دیه شرع گونها تکرن اساس با کوره بنداغی نزی 10 کیلومتر در دور گوند ابو گلگر لوی درین عشر و پمچونکی گران هیه لسروی بنگی البت ادعای دولت ترکیه داگر کر گود چارچوبه یا شرع پسیکولوژیک دتی دخوازه مورال چته خوب بلنده که گونها نزی 405 چته دبر خدانیا 20 روز آل دیجوان هاتنه کشتن به دهان عربی وان از خیدنات جی تانک و توپ هاتی رو خادن امیل وی درینه امیل وی دربن ام بانک همو جوانن هرمی دکن چاوا حوالی من حال وی دری بر خودتن چاوا دربل داگر کری دخن چاوا به بدلین انگران گو جان وان و خوین وان دشکشی گلی خود کنج بو گلی خو هرمی خو بپارزن ام بانک همو جوانات کن گو او جوانن وی دری جی خود نبا شر رومت ده بگرن ایرو روژا رومتیه روژا شرفیه افشر نشر بنداوکیه افشر نشر گوندکیه افشر شر هبونیه یان امی هبن یان امی هبن یان امی هبن جبولو هر کس بیوسته به مورالکی به معنویاتکی بلند ور الفدری جی خود نبا بر خدانی ده بگرن اف خدانی و بهله پیش روژا ما رونی به اف خدانی و بهله گوه دست ما ده همو هفدیتن و مفاوضات سیاسی ده دست مجید ده خورد به اگر اول خدانی نبه اما استوی خبط اوینن و تشتکی ما دستوری ده نبه جبولو اول خدانی انجا خبونا ما اثبات بکه اول خدانی انجا پیش روژا ما دستوری ده دیار بکه جبولو جاره که در انباغ دکن همو جوانا گوارن لفیدره لبندا تشرینه لبنجن جسری قرقوزات در دوران کوبانه ورنجي خد نظر بالخضاريه خواجي وكم دبينن حنا كبر طريق كبجي بنداف لا حمود دست شروانا ديه ومش خوش شر گوتكرن اساس نزي 10 كيلومتر در دورا ابو گلگل نزي 15 كيلومتر دوري من بجي نهار ودر شر وبكونك و او شرجي هلبت و بسركفتري تاجدار به دیمن به شکلی هوانو اف دیمری فرحت شامی ج هرما بندا و تشنی پاروکیریه برای گشتی جهان را ج هر کسی را اف مهمه نها ام بچن هرما علویان ام هنکی مسئله تبلیغ بکنم هنک جوی دری بدن داخیانیا پیادی هه کاچد بجه جبو پاراستنا علویان پیشنیازا پیادی جیه ایجار مثلا از همه وی پاروکم باشه یا tam terörizme ki per acayip pekdine ev devlete Türkiye per acayip ne zanam ez bidim nedim ez şaşmame van dimene huviti meru bide ne de heteşe semo hezevan tam terörizme ki per ciddi pekdinen yani tüm fırkavanca alaviyatune bu xade ez bidim van dimene edi YouTube şitine serime ez ne zanam ez bidim ama dimene dinci hene بنيرن قتنا مسئله جكو زراوه بلاوی دریب قته مجبورن امراستی جرایا گشتی را بوشینن هوانو ادل بيسلقينها طلعوا هاي السيارة طلع منزير كليب ولك الله اكبر هي كليب العلوية الله اكبر رك امرك خنازير ولك تهجموا على الاخوه بتقتلوا الاخوه ما يا كليب يلا انت ولك خليك هويتك كل شيء هويتك شيل
انا مدني يا عم، انا مدني طلع سيارتك، طلع سيارتك، طلع طلع لك طلعوا هاد اللي بيسلقين هاد، طلعوا هاد طلع السيارة، طلع خنزير كليب ولك هم ji Kurdara hem ji Aleviyara dibêjin xinzîr. Êdî ez bersiva we paşê bigirim. Bersiva xwe peyama de binivîsînin. Niha dîmenekê din ê hovîtî hebû. Hevan ev dîmenê ku hûn dibînin, ev hêzên hikûmeta nû ya Sûriyê ne. Rabûne ser erebeyekî bi bombeyên firmezin. Ev malê ku hûn dibînin, bûne hedefa êrişan jî malên Elewiyan e. Eva ya li herêma Laskiye ye. Ez niha navê gund jî ji we re dibêjim. Ka em pêşî li dîmen temaşe kin. Ev kîjan dîmenin tînin bîra we? Dîmenê ku dewleta Tirkiye dema êrişê ser Cezîre, Nusaybîn û heft navçeyên Kurdistanê kiribû ev dîmen e. Tayyip Erdogan çeteyên xwe eyne ev çete bûn. Tayyip Erdogan ev çete kiribûn şandibûn ser herêmê. Heşt navçeyên Kurdistanê serûbin kirin. Ew ez behsa wê pêvajoyê dikim. Pêvajoya îlankirina rêveberiya Xweser li Bakurê Kurdistanê. Ew dema ku Tayyibet ana hat kuştin, hat qetilkirin, cenazê wê heft roja li Erdêma. Dema ku însan nikaribûn derketin, nikaribûn cenazeyê xwe defin bikirana, keçikekî xistin dolaba bûzê û di wê derê de cemetxane tê de cemidandin ji bo bîn nekevê. û ev êşa mezin tam ev tîne bîra me ne, çünkü mantıqa Tayyip Erdogan û ev çete mîne hebin. Tayyip Erdogan ne tenê askerê xwe, askerê dewleta Tirkiye ev çete jî wezîfedar kirin. Mirovên li herêmê behs dikin, dibêjin însanê hatine wê derê bi erebî de axivîn, bi zimanê cuda de axivîn, di dema êrişa ser van heşt navçeyên Bakurê Kurdistanê de. Eynî mantıqin. Niha me behsa Bakurê Kurdistanê kir, piştî du rojê din salvegera komkujiya Roboskî ye. Ev yek ji komkujiyên herî dramatîk ye dîroka mirovahiyê ye. Beriyan halî Vietnamê çi bûye, li bajar û dewletên cuda çi bûne. Lê meseleya Roboskî çawa ew 34 xort hatin bombê kirin, bedenê wan li wan qantiran, li wan heywanan swar kirin, orta zivistanê de anîn heta gundê Roboskî. Ew dîmenên dramatîk pir kêm in li dunyayê. Tayyip Erdogan dewleta Tirkiye layık qîmet dibîne van dîmenan û bi xwe îtiraf kir ku bi xwe emir daye ku ev însanê me were bombe kirin û bi xwe got çi zanim kî Ehmed e kî Mehmed e li jêrê û bombe kir û doza Roboskî jî bi encam nebû. Hetayê parêzerên Kurdan tê de heye, tuneye, mesele çi ye tam eşkere nebiye ama doza Roboskî bi dawî bû, bê encam bi dawî bû, mixabin. Ama ev cardin jinuva vebe, vîya we nabe. Dozên li dijî mirovahiyê hatine kirin, suçên li dijî mirovahiyê hatine kirin, zû bi zû bi encam nabin. Tayyip Erdogan suçdar e. Tu firqa wî ji Beşar Esad ji Daişê tunê ye.
em dibinin de dimen ez ana naxwazim biçim dimenê êrişên li ser wan navçeyên Bakurê Kurdistanê bînim nîşane vebidim aynı tişte tankên artêşa Tirkiye hene malan dikin hedef rasterast bombe dikin di jêrzemînan de bi sedan însan hatin qetil kirin em van dîmena ji bîr nakin di wê derê de hin wezîfedarên dewleta Tirkiye weke dost tevgeriyan e ew jî em pê hesiyan hin wekîlên me ên Bakurê Kurdistanê hatin Ewropayê behs dikin dibêjin hin şexsiyetên di wê derê de wezîfedar bûn di hikûmeta wê AKP'ya wê demê de dibêje heqeten digiriyan yani dixwastin ambulansa bişînin ama hin hêzên tarî hebûn pêşî li wan ambulansa digirtin hevan nu hin dîmenên din hene dixwazim bu ara parve bikim em zêde meselê belav nekin li Kobanî niha bombebarana artêşa Tirkiyeyê ka mesele çi ye divan keliyan da artêşa dewleta Tirkiye dagirker bi tevê çeteyên xwe çatreya gundê Qobçeyê başûrê bajarê Kobanî kantona Firatê bombe dike bi çekên girang heta vê keliyê jî topbaran dewam dike ev weke ceribandin e hêzên dewleta Tirkiye dixwazin biceribînin hem dixwazin helbesta Amerîkayê bibînin ji ber ku Amerîka bi konvoyekê mezin niha li Kobaniyê dixwazin biceribînin ka mesele çi ye İsraîlê îro êrişê ser Yemenê kir ew meselekî balkêş e İsraîlê hûn zanin li Yemenê anha hêzên girêdayê Suudî Erebistanê û hêzên girêdayê İranê li wê derê weke wekalet li dijî hevû du şer dikin hêzên girêdayê İranê ew Hutî ne erê Hutîs niha îjar ew canan êrişê Hutî ew di canan êrişê İsraîlê dikin îjar İsraîl jî weke bersiv îro li Sanayê xistiye balafirgeha Sanayê û her wiha hin hedefên din ev hêzên li Yemenê ku İran piştgiriya wan dike hedef hatine girtin bi vî awayê ew jî di rojên pêşme باور dikim zû bi zû ew ê nikaribin êrişê İsraîlê bikin ew bixwe canan bela xwe dikerin ecelê xwe dikerin ya di vê dewrê de ku İsraîl heqeten êrişê her derê dike çi derdê te heye tu radibî bombe davêjî ser İsraîlê yani ew jî wê demê ji bo parastina xwe heqê wî çê dibe êriş bike ev rewşekî wisa heye niha PYD divê binpêkirinê li dijî Elewiyan werin rawestandin daxuyaniya PYD heye ka em binêrin çi dibêje ez ê zû nûçiya ji were bixwînim armanca min ew e ez di nîv saetî de vê bültenê bi dawî bikim ji ber ku min nîvrojî ji were bültenekî pir dirêj pêşkêş kir mala we ava ve godar kir meclîsa giştî ya pê di derbarê geşedanên li herêmên Elewiyan ên li peravên Sûriyeyê li Humsê li Şamê li gundewarên Hemayê daxuyaniyekê nivîskî weşand di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku doh li peravên Sûriyê Humsê Şam û gundewarên Hemayê ku tayfeya Elewî lê dijî xwepêşandan hatin li darxistin ev xwepêşandan piştî belavbûna dîmenên binpêkirinê li dijî perestgeha Şêx Ebu Abdullah el Husên bin Hemdan el Qesîbî ya li Helebê çêbû dîsa jî di dîmen de li ser medyên civakî hatine belavkirin gule li xwepêşanderan tê barandin di encamê de birîndar hene mirî hene qedexeya çûn û hatinê hatiye ragihandin li Hemayê jî darên sersalê hatin şewitandin em bi fikarin ku ev bûyer dewam bikin em binpêkirinê li dijî her bawerî çand ol tayfe û neteweyê şermezar dikin em şiyarî didin ev binpêkirin wê welatê me Sûriyê ber bi şerekî navxweyî ve bibe em teqez dikin ku divê dawî li rewşa perçebûna niştimanî were anîn di daxuyaniyê de bang li gelê Sûriyê li tevahî aliyên wê yên siyasî û rêveberiya siyasî ya li Şamê hate kirin dawî li van binpêkirinan were anîn û wiha dewam dike paragrafa dawî ye çareserî çi ye çareserî ew e xelkê peravê herêmên xwe birêve bibin tiştek ku min vê spê pêşniyaz kiribû ew e çareserî çi ye xelkê peravê yani ew ê Elewî li derdora Laskiye dijîn li wê derê herêmên xwe bixwe rêve bibin ji bo rêgirtina li ber şerekî taîfî divê xelkê wan herêman ewlehiya xwe an navxweyî bixwe biparêzin ji bo nivîsandina peymanekê civakî ku mafê tevahî Sûriyeyan bi nastameyên wan ên etnîkî çandî olî mafê jinan misoger bike divê komîteyekê ji tevahiya pêkhateyên Sûriyê were ava kirin
ام بانگ هر کسی دکن بو یرین طایفی شرمزار بکن داوی لخطابا نفرت بینن اگر وصابه امی بربش شارکی نافخایی و بچن که وی انجامن وی جبو تواهی سوریه یان ویران کرده ام بانگ لتواهی هزین دموکراتیک دکن این لسوریه به هفره جبو راوستاندن وان بم بکرنان بخبتن بکه به نوه هودانان دوی پیواجوی در باسپونه ده ثباته که هف بش بمشینن دا کو سوریه بربه آرامیه و بچه دبیجه پیده داخیانیا پیده gelek makule ama dvêderê de bang li hêzên navnetîvî nake bang li hêzên navxweyî ê Sûriyê dike müsaade bikin rê bidin ku her herem li gorî rengên xwe baweriyê xwe çand û kültura xwe urf adetê xwe karibe xwebixwe rêve bibe ev dibe perçeyekî rêveberiya xweser me vê spê çi pêşniyaz kiribû netewek bî bike ve dewrê erk wezîfe bide Qesedê ku bikaribe hêzeke parastinê ava bike ji bo Alewiyên li Sûriyê çima vê yekê ji bo Erebî Sunnî dike Qesedê çima ji bo Kurdên çima ji bo Erebên Alewî neke û anha jî dikare bike ev yek ev yek hevando لك الحمد وهاي أسرى خنازير العلوية وهاي سطايسون اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد وهاي أسرى خنازير العلوية وهاي سطايسون اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد Valla çeva şer nakin bahsa xwedê dikin bi êrişên xwe bi terorîzma xwe navê xwedê jî bikartînin pir ecêb e navê xwedê xwedê ji xwe re dikin mertal ji bo fantaziyên xwe ên şiddetê pêk bînin di jiyanê de hevanno wekî din ez nûçeyekî din ji we re pêşkêş bikim çi heye çi tune me bas kiribû ha behsa Sûriye zê bikim niha di derbarê İmraliyê de pêşketinekê nû heye heta niha hûn zanin hem parêzerên Rêzdar Öcalan û hem jî xizmên wî heta niha pir caran serî li meqamên dewleta Tirkiyê ji bo biçin İmraliyê pêre hevdîtinekê pêk bînin hem ji bo ku di derbarê vê pêvajoyê de agahiyekî were di derbarê Rojavayê Kurdistanê de agahiyekî were ka Devlet Bahçeli hezar caran pêşniyaz kir bang kir ama tu car nehate cî ama çi ye hem hefta borî dedîqudiyekî derket gotin tamam heyet dikare biçe hevdîtin pêk bîne ama çi nebû ji meqamên dewleta Tirkiye Wezareta Edaletê encam nehat derneket yani bersivekî fermî nedan Dem Partiyê lê hefta borî jî hate beyankirin ku Wezareta Edaletê bersivekî erênî daye yani destûr daye ku heyetekî PYD heyetekî Dem Partiyê biçe İmraliyê hevdîtin pêk bîne bi Rêzdar Öcalan re lê Dem Partiyê beyan kir ku heta niha tu daxuyaniyekê nivîskî neçûye berdestê wan îjar ew ma hefteyekî derbas bû anha dîsa rojnameyekê nêzê AKP îro beyan kiriye dibêje destûr derketiye ji nava Dem Partiyê Pervîn Buldan Sırrı Süreyya Önder qenebe lêdû Fransî dibêje her du qenebe her du bikevin weke heyetekî biçin İmraliyê hevdîtin pêk bînin îjar dibe ku hin kesê din jî tevlî bibin dibe ku Leyla Zana tevlî be Ahmet Türk tevlî be di heyetê de cih bigire ama ya herî mühim ji vir û pê ve gelo Rêzdar Öcalan di derbarê bûyerên li derve de di derbarê bûyerên li Sûriyê çi qas agahdar e hêz û quweta Qesedê çi qas jî hayedar e ev serdestiya psikolojîk ku di van demên de wê de ketiye destê Qesedê û zarezara dewleta Tirkiyeyê bang li Amerîkayê dike dibêje agirve sîlan bikin di derheqê min biçê de
ev serdestiya psikolojik di destê Qesedê de Rêzdar Öcalan çiqas jî agahdar e em nizanin ji ber ku heta niha dibe ku agahiyên yekalî bigire ji dewleta Tirkiye ama rola ku ev heyeta Dem Partiyê digire serxwe gelekî mühim e girîng e ku bikaribe rastiyê bibe û rastiyê jî bîne. İjar ama me heta niha ji Qandîlê ji Rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê çi bihîst daxuyaniyên ku ji İmraliyê wê werin divê sedî set ji bo di çarçoveya bidestxistina mafê Kurdan de be. Yani ji bo çareseriya doza Kurd û Kurdistanê be. Eger ji bo çekdanînê be tu manewî tune ye. Çünkü divan şertan de divê demê de ku li rojata navîn şer û pevşûnê pir mezin hene û qîmeta sîlah pir mezin e tu imkana wî tune ye mirov çek û sîlah berde. Yani dîntiye. Binêrin rewşa Elewiya binêrin li Lasqiye li Sûriye. Yani divan şertan da mirov çawa rabe çek û sîlah berde. Ne mümkün e. Ji ber vê yekê Rêveberên li Qandîlê Rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê kecekê pir vekirî beyan dikin. Eger çareseriya pirsgirêka Kurd di rojevê de be müzakere werin kirin, nîqaş werin kirin, em dikarin nîqaşê re em dikarin vekirî bin. Em dikarin agirbestekî îlan bikin. Ama di vê rewşê de mirov nikare xwe bihêle berbextê dewleta Tirkiyê. Sozê wan ne tu sozin, bêbextin. Mirovan tam mirov wextê bêparastin bûn temam e. û hûnzanin milletê Kurd wextê zor bela di 45 sala da biya xwedî artêş, biya xwedî hêzek siyasî, eger ev hêza siyasî zirar bibîne, êdî 7 salê me jî naçe. Êdî çû. Êdî Kurd û Kurdistanê ji bîr kin çünkü ji nûva mirov xwe birêk û pêk bike û mirov ji nûva hêviyê bixe nava civakê pir zehmet e. Hûnzanin 15 tebaxê 1984 yek ji girîngiya 15 tebaxê ew e ku hêvî xist nava dilê millet. Ew qereqolên di mêjî însana da hatibû avakirin, çêkirin, ew hilweşiyan. Yani tirs. Tirs tiştekî pir pîs e. Dijmin di serê însana da çêdike. İja ji ber vî em dibêjin 15 tebaxê destpêka şerê çekdarî bû sebeb ku ev qereqol, ev tirsa di serê însanan da hilweşe, bişke. İjar ji nûva wextê ku dijmin serdest be, dewleta Tirkiye serdest be, êdî îşê Kurdan tune ji nûva pêngavan bidin destpêkirin, çalakiyan bidin destpêkirin, şerê çekdarî bidin destpêkirin ji bo hêvî bi dest bixin. Ji ber vê yekê danîna çekan ji bîr bikin. Ez dibêjim ji bîr bikin. Dem ne dema wî ye. Yani tiştekî wisa nabe. Yani ez bi xwe wekê kesekî antimilitarîst ne mümkün e ku Kurdan mirov bêparastin bihêle. Hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Başûr. Hê dor nehatiye Başûrê Kurdistanê. Mesela ev rewşa ku li Sûriye çêbiye wê li Iraqê jî çêbe, li Îranê jî çêbe. Kurd mecbûrin xwe biparêzin. Hevan no. Ez anha çend nûçeyên deqa dawî binêrim. Ev meseleya İmraliyê rojnameya Sabahê nêzê AKP'ye dibêje destûr derketiye heyetekî Dem Partiyê wê di rojên pêşmede yan jî sibê du sibê ew ê biçin İmraliyê hevdîtin pêk bîne. Rast e em nizanin. Em nizanin. İjar ev yek. Wekî din tabii nobetên li ser sînor li Nisêbînê deverên cuda ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê dewam dikin. Yani mesela hevanla. Yani nizam çıkaz rast mirov nişan bide ama ez mecburum îro nişan bidim. Ez vê dîmenê jî destûra ve nişanê ve bidim. Ev xortekî Elewi ye. Ev teroristên Heteşê wî davêjin Erdê û binêrin. Yani pir ecêb e yani. هذا بيت
بس واحد اللي قتل اخوي تعرفوا بس اگر دلی و دا وجدان هیا دخوازم وجدان او بکه حرکته ادخوازم ام همی بزانبن که پاراستن چقاس مهمه ام همی بزانبن که ام چقاس منتارن یپجی و قصدینه جبرکو ملت مد پاریز اگر او نبانا آنها دوی روشی ده افچتین دولت ترکیه افچتین که هون دبینن خورت مکچه مداویجن عرده و زوری لوان دکن کومینا کوشکا بعوته و آنها روجاوی کردستان ده سیوان دابا جنو زاروکه و حمید ده سیوان دابا تشتی کل شنگالی پیک هات و لروجاوی کردستان جی پیک هات او مروفین کو آنها روبریا خاصه رخنه دکن کو 12 ساله دناوا زحمتی کی پر مزنده او هرم پاراستن و کی را دبن ناوی نتوی پرستی ده وان حوالین ما وان شروان ما رخنه دکن یعنی جی رشت دکن و دبی وان راستیان ببینن او انسان رخنه دکن کره و برای و هم بخواه جنه و زاروکی وید کارمون بکتنا وی حالی اگر ایرو ندوی حالی دانه بخیر وان شهیدانه یعنی از اقواز ببیجم حقیقتا از منتارین پارازوان روجاوی کردستانه ما انسانی کوی دارید پاریزن ها جالی عسکری و ها جالی سیاسی و او که چو خورته ما بونه یک او هرمه ده پاریزن دوی مروف تم منتاریه خواه بیان بکه جوان را اف بوسایه ها من نوچین دقیقه داوید نیری yani hünermendan jî hünermendê me Kurdistanî jî elbet normal e xwedî li Rojavayê Kurdistanê derdikevin wekî din ez hema biçim başûrê Kurdistan Rojavayê Kurdistanê gundê Umelkêf tê topbarankirin divan deqiyan de me gotibû di demên pêş me de doh nivîsa Duran Kalkan jî hebû me gotibû niha dortê Qibrîsê diyar kir ku pêwîst e pêşniyaza dewleta Tirkiye û hikûmeta Demkiya Sûriyê ya diyarkirina sînorê deryayî li gorî qanûna navnetewî be girêdayî wî Wezareta Karê Derve ya Yunanistanê jî dest nîşan kir ku peymana muhtemel ku were îmzêkirin nerewa ye yani di navbera dewleta Tirkiye û hikûmeta nû ya Sûriyê de wisa xuyaya peymanekê têçêkirin ev ne qanûnî ye gelekî zû ye berdevkî hikûmeta Qibrîsê ji ajansa nûçiyan ya Qibrîsê re diyar kiribû pêwîst e niyeta Tirkiye û hikûmeta Demkiya Sûriyê ya nexşekirina sînorên deryayî xwe bispêrin qanûnê navnetewî bi taybetî jî qanûna navnetewî ya deryayî ku netewî yekbî îmze kiriye li wê derê hatiye îmzêkirin berdevkî hikûmetê diyar kir ku serokê Qibrîsê û Serokwezîrê Yunanistanê di derbarê vê gavê de agahî dane rêveberên Yeketiya Ewropayê û welatên Yeketiya Ewropayê jî piştgirî dane Yunanistanê çavkaniyekê ji Wezareta Karê Derve ya Yunanistanê jî diyar kir ku Sûriye niha di pêvajoyekê demkî re derbas dibe ji bo wê jî peymanekê wiha nerewa ye Yunanistan rewşê ji nêz ve dişopîne teqîb dike bi Qibrîsê dewletên herêmî Yeketiya Ewropayê re jî niha di tekîliyê de ye na ev îşaretên şerê nû ne hevanno ev îşaretên şerê nû ne dikare li Qibrîsê pêk were niha piştî Sûriyê ez dibêjim li Sûriyê mesela ez cumleya xwe ya dawî bêjim paşê li Sûriyê niha şerê navxweyî dest pê kiriye çawa ku hûn li bendê bûn em li bendê bûn em zanin mantıqa hetişê ne müsaide ji bo bikaribe Sûriyê birêve bibe li gorî pîvanên demokrasiyê ji ber vê yekê şer derdikeve hovane êrişê ser Aleviyan dikin êrişê ser Durziyan dikin ew ê karibana êrişê ser Kurdan jî bikin ditirsin ji ber vê yekê erê başê ku parastina Kurdan heye niha
Anha hale hazır heteşe ne xudî wê mantıqeye ku karibe Suriye birêve bibe. Çi dibe devleta Tirkiye wê dîsan mudaxele bike wê çeteyên xwe ên semo bixe dewrê Suriye Millî Ordusuyê bixe dewrê dîsa jî nabe divê hêz û quwetên din jî bikevin dewrê ez bawer dikim netewek bî welatên Ewropayê pêşengiya Amerîkayê İsraîlê ve bikevin dewrê sistemekî weke Rojavayê Kurdistanê ew ê pêşniyaz bikin. Eger şansê me hebe eger em bikaribin xwe bi dünyayê bidin qebûl kirin rêveberiya hey al Rojavayê Kurdistanê aynı model li temamê Sûriye were pêkanîn ev dibe serkeftina mezin a 100 salê. Wê demê Sûriye ne jaliyê heteşê ve jaliyê PYD ve yan jî jaliyê Kurdan ve wê were bi rêve birin. Dewra Selaheddînê Eyyûbî ji nû ve dest pê dike. Ez li peyamê binêrim. Ha, mijwara weşana zindî çêkiriye ev nayê manê ku hûn neçin bültena min a saet 12 temaşe nekin. Bültena min a saet 12 avî nîvrê min çêkiriye tam saetekî ye têda pir tişt hene têda pêşniyaz hene eger hûn biçin wî jî godarî bikin pir baş dibe. Ez ana xatir ji we dixwazim hevalê me din niha di dorê de ne ew jî weşanê xwe çê dikin. Sibê em ê bi agahî nûçeyên nû bi hev rabin. Eger di nava saetên pêşme de tiştên awarte çêbin li min biçê mi vê nîvrê ji we re bas kir û pir nûçe hene mi vê nîvrê ji ber ku ji we re bas kiribû îcab neke ez ana dubarê bikim. Mesela revebirên Qesedê dibêjin li min biçî em têda ne em tam li ber serkeftinê bûn me dikarîbû min biçî bi dest bixista zarezara dewleta Tirkiye bû bang li Amerîkayê dikir ji bo agirbesekî were îlan kirin. Mesela İjar ev ultimatoma Qesedê jî dewam dike wext daye çekdarên dewleta Tirkiye ji bo serêkaniyê biterîkinin girêspî biterîkinin ez bawer dikim encam jî hêdî derdikeve qismekî ji çeteyên dewleta Tirkiye serêkaniyê terikandine ji nû zarê xwe girtine malê xwe bar kirine derketine ama çi qas ji wan wê derkeve nizanim ama eger piraniya wan derkevin dewleta Tirkiye mecbûr dibîne wê askerê xwe bîne herêmê bi cih bike. Wala mişte fehm nekir rehvala heyet ma gunehê xelk ketî stî Qesedê de nizanim fehm nekir. Erê baş e Bi hêviya rojên xweş azad dem baş silav.